Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana, însanê musulman gereke edebeke xweşik bide zarokê xwe. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê bavek en mîrasa mezin ku bide zaroka xwe edeb e. Wextêk zaroka xwe bi edeb û terbiye mezin bike, ew zarok wextê kete nava toplumê, wê toplum jê memnûn bê û daîma wê bê Xwedê ji te razî bê. Wê Xwedê ji dê û bavê te razî bê, wê jê re jî dua kin, wê ji we re jî dua kin. Erê her kes karê mal qizinç çi bike, însan wextê ku bişuxilê û Xwedê jî bidiyê de wê bê maldar. Ema wextê însan ehlaqsiz bê, mal jî hebê, mulk jî hebê feyde nadê. Xwedê Ezze we Celle wesfê Pêxemberê me aleyhîsselam jî daye, gotiye ya Pêxemberê min tu li ser ehlaqkî mezin î, yanî ehlaqê te zehf xweş e. Îca ji ber wilo edeb û terbiye li malê dest pê dike. Carna mesela em zarokê xwe dişiyêne medresa, em dişiyêne mektebê, em dişiyêne qursa, em dibê bere öğretmen, bere mela, bere seyda edeba zaroka min çê bike. Ema li malê edebsizî heye, çiqas seyda wê zarokê dielimênê, tê malê dimêzêne eğitimeke dî li malê heye, ew zarok dîse diçe ser ehlaqê malê. Dibê zemanê berê sultanek hebû, zaroka xwe şiyan de ba xocekî, ba seydakî, got bere bielimê ilm û ber bielimê edeb û terbiyê. Ê tabî zaroka sultana yanî şimariqa biya seyda nake. Seyda jî nikare bela xwe tê bide. Derzê didiyê dibê lawo tu kurê sultanî tê kevê şûna bavê xwe de ji xwe re bielme ji te re lazim e ew zarok guh nadiyê de. Tabî bavê wî jî wî deneme dike dimêzêne ku yanî ev zarok tiştek li ba seyda neelmiya. Ji wezîrê xwe re dibêje dibê wellah niyeta min heye ku ez cezakî bidime vî melayî. Tabî beriya wê jî mela ji xwe ditirsê dibê wellah heye ev sultan zererekê bidê min, diçê ba wezîr dibê ez bextê te de vê zarokê bê ka tu ji ba min narajiyê. Wellahî ev sultan wê zererekê dê min, zaroka wî bê edeb e, terbiyesiz e, ez dikim û nakim ez eğitimekê nadimê de. Dibê wextê sultan wilo ji wezîr re got, wezîr got sultanê min got belkî sorun di zaroka te de bê. Siqintî di zaroka te de bê, yanî sûc ne di seyda de ye. Xwest ku seyda mudafea bike çimkî zanîbû ku seyda seydakî qenc e. Dibê Sultan wilo madî wî bû ama dey nekir. Dibê roj çend ro tê ve derbas bûn, dibê vanê ku sîrk, sîrk vanê ku heywana dileyîzênin. Hatine seraya Sultan ku wela em dixwazin hûn werine sîrka me, em heywana dileyîzênin, hûn jî temaşe bikin. Ku hûn çi heywana dileyîzênin? Ku wela pisîka em dixine sirayê de, wilo dayîre, dayîrê çizmîş dikin, ser pişta we jî mûm e, wilo lev dizîvirin. Yanî malûm e te dî pisîk yanî heme li serê mû hene. Ew mûm bikeve, ew agir bikeve ser wa mûa, wê pisîkê şewitênê. Yanî wilo elimandina pisîk wextê mûm ser pişta wê ye hêdî hêdî tevlo pisîkê dî wilo helqekê çizmîş dikin û leyştika çê dikin û xwe naşewitênin jî. Dibê ku ser emê werin. Dibê wezîr û sultan çûne sîrkê meyzandin ku eva însana Pisîka dibin û tênin û mûm ser pişta wan e û agir pê xistine û ew pisîk tiştek bi wan nayê. Sultan guhê xwe xiste ber devê wezîr got wellah ez ê ceza dime wî seydayî. Yaw got ma kurê min ji va pisîka pîstir e. Yanî çima ev însan karin pisîka eğitmîş bikin, dibînê mûma deyne ser pişta wa û agir pê ve dikin û ev pisîk yanî xwe naşewtênin, ev mela demekî eğitima wî naqence, guh nadê kurê min ez ê cezakê dimê de. Dibê wezîr dey nekir, wezîr vegereha malê, dawilcî şiyan li nava bajar got kî mişkekî sax bênê ez ê zêrekî dimê de. Ji xelk pey mişka ket. Her yekî mişkek anî têra xwe mişk ji wa kirîn yanî mişkek û zêrek malûma qîmetlî ye. Dibê gote padîşah gote sultan got sultanê mala çiqa ew sîrka we xweş û kam careke dî herin li wa pisîka temaşe bikin. Dibê got temam em herin. Dîsa çûne temaşe wa pisîka wextê got pisîk danîne ser sahnê û mûm danîne ser pişta wa û agir pê vekirin û pisîk lev zîvirîn, dibê wezîr îşaret da xulamê wî mişk berdane nava sîrkê. Wextê pisîka çav mişka kir ew mûmê ser pişta xwe ji bîr kirin û baz dane mişka. Yanî ew gosterî xera kirin, mûm ketin, hinek pisîk ji wana şewitîn û hinek jê mûm ser pişta wa ketin û her kes qarewar kir got çi ji wa pisîka qewimî felan, yanî sîrk bela bû çû. Wezîr gote sultan, go go sultanê min go wextê karakter, wextê başî di însan de tune bê edlandina wî jî zor a. Yanî temam mezê te dî va pisîk ev pisîk eğîtmîş kirina yanî va însan ev pisîk eğîtmîş kir ama wextê ku çav miş kirin vegerane ser tebîetê xwe yî berê. Kurê te jî tebîetê wî neediliye welew eğîtima qenc dibînê jî biya seyda nake ji ber wilo neelime tiştekî. Divê Sultan Seyda efû kir ku wela rast e demekî sûc sûcê kurê min e. Îca ji ber wilo yanî yek daîma xetayê li mala xwe de bibînê. Eceba min çi xeta kir? Eceba çima ev zaroka min li min bû agir? Eceba min di heyata xwe de min dilê hineka hişt? Eceba min heramîkek xiste mala xwe? Eceba min xetake kir? Gereke însan li va bifikirê û gereke edebê bide zarokê xwe. Nebêje wela hema zarokam çi xwestiye min jê re aniye, ha ev neye tellî ye. Temam te ûrê wî têr kiriye ema gereke tu manewiyeta wî jî têr kî. Wextê tu çûyî camiyê, tu bi destê kurkê xwe bigirê, tu bê la were em tev de herine camiyê, tu wî bê camiyê ew kurikulo însana bibînê, misilmana bînê, camiyê bimînê, ew jî bikevê terbiya îslamê, ehlaqê îslamê. Ema wextê ku tu manewiyata zaroka xwe nedagirê, hineke dî wê wa zaroka bine ser fikra wa, fikra xwe, wê manewiyata wa xera kin. Bije Xwedê Teala me û ehlê me û eqrebayê me ji cemî'ê bela û musîbeta muhafaza bikê. Xwedê Teala zarokê me ji me re bigerêne salih. Xwedê Teala zarokê me ji dîn re jî û ji dinyayê re jî jêhatî bikê. Xwedê Teala di hemî tişta de alîkariyê tiştê baş de alîkariya zarokê me bike înşallah. Xwedê Teala me li her du dinya jî mesûd û bextiyar bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.